وزیر دروی امریکا جون کری د کنگرکی روزنامه‌وانی دا راگهاند کو اگر روسیا دخوازه جگولا سوریه درکوه دوی روسیا چارەسەریەکی ji سوریه re bibîne û dibêje ji ber ku Rûsya hemî hewlên xwe dike ta ku çareseriya siyasî li gor berjewendiyên xwe pêk bîne ew yek Rûsya pabend dike ku çareseriyekî ji rewşa Sûriyê re bibîne. John Kerry her wiha dazanîn ku Rûsya hewl dide nêvçîra çareseriya siyasî bike li Sûriyê li gor berjewendiyên xwe û dibêje nemerje ku ew muadele rast be û kar li ser wê bêkirin. Di heman kongrê de John Kerry ragihand ku ewan nikarîbûn bê ku hemahengiyê li gel Rûsyayê bikin agirbestê li Sûriyê rabigihînin û dibêje wê agirbestê jiyana bi hezaran welatiyên Sûrî qurtal kirin. û li ser rewşa Sûriyê dibêje ku rewş li Sûriyê hin bi hin xirabtir dibe û ew yek li gor ku John Kerry dibêje ne di berjewendiya Rûsyayê de ji ber ku Rûsya berjewendiya wê ew e dema ku rewşa Sûriyê bi şêweyeke siyasî çareser bibe û di heman demî de got ku Rûsya nikare xwe bike armanc ji hemî grûpên çekdar yên bi ser Taîfa Sunnî ve ne. Ji alî xwe ve Serokê Rûsya Vladimir Putin ragihand ku ewan 10,000 operasyonên leşkerî li ser bingehên Sûriyê pêk anîne û dibêje ku hemî çekên Rûsî ektîvkirina xwe di şerê Sûriyê de dane diyar kirin. Putin her wiha ragihand ku ew niha li Sûrî ne û ew pêşbînî dikin ku eger rewş li Sûriyê çareser nebe gelek berjewendiyên Rûsî li Sûriyê wê werin têkbirin. û dibêje ku ew hemî hewlên xwe dike ku çareseriyekî siyasî ji rewşa Sûriyê re bibînin.